Guhdarên Rêbaz News li ser vê mijarê ez ê ber xwe bidim mêvanê xwe birêz Newaf Reşîd endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye ku niha dê bawakî rasterast tevlî bultena Rêbaz News be. Silav û rêz birêz Newaf. Destpêkê de eger tu bêhtir şirova xwe bide me derbarê pêşveçûnên nû yên kongrê ENKS'ê û lidar yan jî rêgirîkirina PYD'ê ji lidarxistina kongrê ENKS'ê. Spas, silav û rêz ji bo te û ji hemû karmendê Rêbaz û guhdarê wê. Gelek spas. Ji xwe ez ne tiştekî gelekî miteweqe bû yanî tiştê ku bû miteweqe bû rêxistina wan miteweqe bû tiştekî wiha bikin ji ber ev Desthilata PYD ne weke desthilata li xwe dinerê. Yanî çi desthilatê hebin, heger desthilatê dinyayê bi temamê xwe heger dibin desthilat car carna jî hez dikin an dixwazin rûyê xwe hinekî xweşik bikin yan jî kirasin li xwe bikin kiryarna dikin ji bo xelk li wa binerê. Kesin ê ku helwesta cuda qebûl dikin, ê ku ê ku bi ware muxtelif qebûl bikin ji bo xelkê û dê ê vana mixabin û berê jî her wextî jî em dibêjin ev ne desthilat e. Evana wek îsabekî li xwe dinihêrin û biryara wan ne di destê wan de ye. Biryara wan ne a Mezlûm Ebdê di destê wî de ye û ne a Esayîş di destê wan de ye û ne a ê ku xwe dibînin siyasetmedar û her derekî diçin her derekî di destê wan de ye. Ev biryar Biryar, xwedanê vê biryarê heye û evana di nav destê wan de weke karmend, weke karker dixebitin û kar dikin. Ji ber vê yekê tu dinerê, ez ê wek nimûnakê bibêjim, tu dinerê meselen esayîş ê parastina xelkê dike. Li ber beriya anha wek nimûne ez dibêjim. Li ba baregekî sekiniye Yek çendek tên bi navê ciwanên şoreşger xirabûnê dikin, şewatê dikin, nizam çi dikin, evana nikarin nêzîkî wê bibin. Ev ya tenê, ev ya tenê mesaj e, name ye, ew ya newêrê dizanê ku ew emrê ku stendiye ji wî mielimê wî stendiye, ji hosteyê wî stendiye, ew nikarê li ber bisekinê. Weyana gerek bi vî rengê hanê bibê. Baş e, Îcarê ez ji bo ez Çi ji bo aliyê Amerîkî tu dibêje ku biryara Ez ê temam bikim, ez ê ana tem. Ê min ez nabînim Amerîkî û ê min ji xwe ez nabînim tu ferq û cudayî di navbera kesî de heye, ne siyasetmedarê wan û ne çekdarê PYD û ne kes. Tu ferq û cudayî tu tune hinekî Edwara li hevdu belav dikin yanî her yekî tiştekî dike. Ev wek yek ji meselê ku anha îro du roj sê roj ez li ser guhdarî dikim ragihandinê hinek dibêjin wela hinek dixwazin tiştekî baş bikin hinek naxwazin ê min ez helwesta min ji derbarî vê meselê cuda ye ez nabînim Tu ferq û cudayî nabera kesî ji wan de heye. Kes ev ê ku dikin hemû jî romên kontrol destê cîhetekî de ye. Hemû dew dike. Ê ku biryarê bidê ne xwediyê biryarê ye. Ev ji alîkî. Aliyê din Emrîkî bi xwe jî ez dibêjim ev Emrîkî nikarê heta dawî dext û fişarê li vê PYD bike. Hetanî ku tiştekî bi cî bi cî bike li ser ku soza ku wan da û erêkirina mezlûm û carek dî ev kiryarana bûn. Eva ya sinyaleke, mesajeke ji her kesî re. Ew ew yek ji sed eva ya diyar e Emrîkî PYD gerekî wan in, Gerekê Emrîkiyan in, Emrîkî ev beden ji bo ne ji bo encûmenê û ne ji bo miletê Sûrî û ne ji bo Kurdistana Sûriya. Tu carî wan dext û fişarê li wan nakin. Lê belê ez ê wek nimûnakî bibêjim. Donî wextê ku ew ew teqîna ku çêbûye li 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 Stenbolê Emrîkiya ji bo xwe ji ehracekî derxînê ji bo Tirka îşaret da Mezlûm Kobanê gotê de daxuyanîkî derxe û xwe jê bêrî bike ji vê karê ku bûye ji ber ku heger tohmetbarî di aliyê we ve bê wê mişkile bê ji me re. Yanî tiştê ku jêr ji wê re mişkile bê Hedekî datînin. Evaya jî tê xuyanî tê wê watê Amerîkiya tu carî em nedîtine ji xwe re mişkile weka Encûmena Niştîmanî Kurdî. Ew yekrêziya mala Kurdî ew jî dext û fişar ku bi cediyet bikira weke vî kongrê hanê bû. Nikarîbû ti dext û fişarê lê bike û dawiya wê jî wek xwe kirin Têk çû li ser ku hineka navê mezlûm kirin general û hineka kirin kak û hineka kirin nizanim çi û dawiya wê jî bi dawî bê encam derket. Evaya mesajek e. Em ji xwe re îcarê bi rastî jî wek Encûmena Niştîmanî Kurdî gerek lêvegerek çêbê. Berê jî me digot. Ev kongreyek çareyemîn gerek lêvegerek çêbê. Anha erkê mestir bû li ser milê xwedî beryar û xwedî qerar û partiyên Encûmena Niştîmanî Kurdî gerek lêvegerek çêbê. Tu dibêje gerek lêvegerek çêbe. Di nerîna te de çareserî çi ye gelo? Aliyê Amerîkî tu dibêje ku tu caran jî yek helwêstiya nav mala Kurdî yan jî nîzîkbûna aliyên Kurdî jê re nebûye xem. Aliyê din jî danûstandinan her dem û demekê binpêkirinan encam dide der mafê we de. Herî dawî jî ku rêgirî li kongreyê ENKS'ê kir. Bijardeyên li pêş ENKS'ê çi ne? Ê min ez dibêjim ji xwe tu çareseriya hazir di nav destê min de tune ez bibêjim bes ez dibêjim bi tevayî heger em hemû bi yek helwestê bi yek baweriyê em gihiştibine asta ku Emrîkî hetanî ku em nebin cihê mişkilê li ba Emrîkiya Emrîkî Guhdarî li me nakin, em bigihîjin wêna, em karin îcarê ji xwe re riya bibînin. Ez ê vêna bibêjim, gelek cara wextê doz li Amerîkiya bû, carna jî min guhdarî lê kiriye, wextê doz li Amerîkiya dibû, wexta doz li Amerîkiya dibû, Ji wan dihat xwestin, digot evana vê dikin, vê dikin me û hûn dext û fişarê nakin, digot wela em nikarin dextê zêdetir ser wan bikin, ber ku em ditirsin ku em dextên wan bikin wê herin cem Rûsa yan wê herin cem rejîmê. Ev bi xwe yek ji mişkila ye, ev mişkile bû ji war gotibûn heger hûn wek me nekin dê ê me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî. Heta anha me xwe nekiriye muşkile. Ev yek. A di duwa. Belê. Ji me tê xwestin bi rastî çêkin dewletê cîrana em ne bi delaleta PYD teamilê bikin. Tiştê kêmasiyê ez kêmasiyê encûmenê bi giştî dibêjim tev li ê xwe. Em bi delaleta PYD û pkk teamilê bi qedayê xwe re bikin hetanî ku em teamilê bi qedayê bikin û bi qediya miletê xwe re bikin wê Kurd Sûriya bînê kesek wê tê de nemînê hemû wê derbider bibin ê ku bê fersandin ê bê xenqandin wê bê xenqandin ê herê Ewropa nema vedigerê nema vedigerê divê em bi cediyet em ji xwe re rûnin em bibêjin qonaxa çûyî ev qonaxa hevqas sal hetanî anha Tev li nav wan de ew wa ku me xelkê xwe û miletê xwe mijûl kir bi yekrêziya mala kurdî kurdî a ku tu kurdîtî li ba wan tune. Bi rastî tezwîr navê wê bû mala kurdî kurdî. Em hemûyî ji xwe re têxin di mîzanê de, di balansê de, di pîvanê de me çi serkeftin kir û me çi ew kir li ser wê Bengehiyê em dikarin îcarê em bifikirin em ê çi bikin hetanî ku em wek ereb dibêjin bi erebî dibêjin inqaz ma yemkin inqazo. Baş e, em ê careke din vegerin li ser mijara rêgirêkirina milîsên PYD'ê li darxistina Kongreyê ENKS'ê. Nameya PYD'ê ji bo gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê çi ye dema ku du caran rêgirî li lidarxistina Kongreyê ENKS'ê kir? Yekem car li Hola Zana, cara duyem jî li Ofîsa PDKS'ê. Name pirsyar ji min e? Belê. Xatûn, ev name wazeh e name. Zêdeyî carekî gotine. Berê jî ji xelkê re gotine. Tu ne bi min re bê, heqê te yê jiyanê li vir tune. Tu ne wek min bê, heqê te yê jiyanê tune. Divê tu îtîrafê bi min bikî, ez mielimê te me, ez desthilat im, ez nizanim çi min, hetanî ku ez karibim bikim. Li ser ku tiştek nekiriye ku xelk Bi rastî jî yanî bên girêdan bi vê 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 desthilata wan ve tiştek nekiriye. Her wextî jî wed'ê û halê xelkê ji xerab diçê xirabtirîn. Ji xelkê re dibêje ya tê wek min bê ya şixulê te li vir tune. Bi siyasetmedarê te, bi partiyê te, bi çalakvanê te, bi xelkê te, heta xelkê te. Wexta pêşmerge roj tehdîd dike malbatê wan tehdîd dike dibê zarwê we di pêşmerge roj de bimînin îşê we li vir tune ev hemû name ne gelek name dane ne îro name dane nama îro namak dibû ew nama ew gerek bêhtir em em rajne sûdê jê ewa ku em dibêjin ti divê em wê zanibin Ji xwe xerab e û ji xwe tiştekî nikarê bike, a din Mezlûm Kobanê jî ne li ber tiştekî ye û Emerîkî jî nikarin ti zext û fişarê ji bo me bikin. Divê em gihabin vê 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 sûdê, vê em vêna tenê bikin a miletê me û xelkê me berê têra xwe xwarine û têra xwe dîtine û gelek mesaj rojane mesaj ji war tên. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Newafe Reşîd endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê yê Sûriye li ser beşdarbûna te û şiroveyên ku te dane me.